Di çend rojên derbasbûyî de hejmareke zêde ya koçberan gihîştine kampa Lampedusa li Îtalya. Eger min got koçberên li derve çi li Îtalya, çi li Yonanê, çi li Fransa, çi li welatekî din yên Ewropa be, kî li wir e? Zinar çîno li wir e. Yanî zinar weke ambulansê ye, weke îsafê ye. Yekser xwe digihîne wan koçberên ku rewşa wan xerab bûne, rewşa wan ji nêzîk ve dişopîne. Zinar li gel koçberekî xelkê Sûrî ku ji Şamê ye diaxife. Ew bi xwe berî çar mehan ji Lîbya derketibû, berê xwe dabû Îtalya, dibêje qaçaxciyan 146 koçber xistibûne belemeke biçûk. Zinar Aslayfek amade kiriye, temaşe bikin. Ji bendera Lampedusa silav li we bin temaşevanên hêjayên Rûdaw. Ev koçberên ku di rojên derbasbûyî de gihiştîne vê grevê dihêne veguhastin ji aliyê desthilatdarên yên Îtalya ve. Yek ji kesên ku ji Sûriyeyê ye û di nav vê grûpa koçberan de sekinî bû dihête veguhastin. Niha mêvanê me em hinek çend pirsa ser hatina wî ew bi xwe û çi dîtiye di rê de heta gihiştiye vê derê li gel baxivîn. Fehed Hindawiye xelkê Şamê ye ji Sûriyeyê. Ex Fehed. Birayê Fehed, tu ji Sûriyeyê yî, ji Şamê yî? Ez ji Şamê me. Nefs. Min nefs Dîmeşq nam. Dikarim bizanim temenê te çend e birayê Fehed? Temenê min 42 sal in. Spas. Birayê Fehed, hûn kengî gihiştin gireva Lampedusa? Em pêrê gihiştine. Û kengî ji Sûriyê derket? Ez ji Sûriyê çûm Lîbya û çar mehan mam heta bi saya Xwedê gihiştim vê derê. Tu bi tenê yî yan malbat jî bi te re ye? Na ez bi tenê me. Ez diçim Holanda û eger rewş baş be her wiha malbata xwe jî vediguhêzim. Ez nizanim wê çi çêbibe. Rewşa we çawa bû dema hûn ji Lîbya derketin û gihiştin deryayê? Kê hûn ji deryayê rizgar kirin? Em ji Zwara ya Lîbyayê derketin û me berê xwe da deryayê. Piştre me masîgirên Tûnisî dîtin û me daxwaza rêneçanekê ji wan kir. Wan jî rê bo me diyar kirin û gotin 70 kîlometre bo Lampedusa maye û bi vî awayî em gihiştin Lampedusayê. Eger bi duristî jî nezanî lê bi teqrîbî hejmara kesên di belemê de çend bûn? Bi rastî xwediyê belemê her diçû xelk li belema xwe siwar dikirin. Belem 12 metre bi du metreyan bû. Heta dawî 147 kes di nav de bûn. Yan jin û zarok jî? Belem ji xeynî ciwanan, jinên Etiyopya û Sûdanê lê jinê Sûrî lê nebûn. Birayê Fehed pisyara dawiyê bikin dibe ku dixwazin hûn siwarî paporê bibin. Pirsa dawiyê, rewşa we di kampê de li Lampedusa çawa bû? Bi Xwedê rewşa me li girava Lampedusa zêde baş bû. Hemû danên xwarinê didan me ne. Di dema 48 demjimêran de em ketin rê. Koçberekî din yê Sûrî ew jî li wir bûye, ew çawa çûye? Ji Tirkiyê çûye Îtalya yanî ne ji Lîbya. Dibêje piştî rewşa wî piştî erdheja ku li Tirkiyê rewşa wî bêguman gelekî xerab bûye û xwestiye biçe Almanya. Li Almanya zarokên wî hene. Li gor gotina wî ev 10 sal in Wî hinek zarokên xwe nedîtine. Tehemula jiyanê li Tirkiyê nekiriye û berê xwe daye Almanya û rewşa wî niha binêrin ka çawa ye. Çi qas pere dan heta gihiştî vê derê? 4200. Tenê ji bo te bi xwe? Ez û malbata xwe. Bo her kesekî, tu û malbata xwe çend kes in? Em heft kes in. Heft, heft, çar, 28, 36. 36 ji bo hemû malbatê. Pir nîne? Destpêkê me du çente ji bo zarokên xwe bir û ez û malbata xwe, kurê min ê veqetiyayî jî. Û tu kengî ji Sûriyê derketî? Ez li Tirkiyê bûm, lê di erdhejê de mala min wêran bû. Çûm Stenbolê, li wir jiyan zehmet bû, min nikarî kar bikim. Eger zarokên min pere ji min re bişînin dîsa pirsgirêk e. Tiştê ew bişînin û tiştê li cem min dê hemû here. Kiriya xanî 12,000 e, 10,000 e. Dixwazî biçî ku derê? Niha dixwazim herim Elmanya li cem zarokên xwe. Deh sal min ew nedîtin. Hin kes pênc sal, hin kes heşt sal. Tu dizanî hejmara xelkê Sûriyeyê yên li vê derê li Lampedusa çend e? Wate hejmara wan kêm e. Hejmara Sûriyan li gor welatên din li vir gelekî kêm e. Li gor welatên Afrîka û Tûnisê hejmara me ne tiştek e. Gelek spas. Minê min hesiband vî kesî vî camêrî 36,000 kes daye heta ku malbata xwe biriye Îtalya ji bo heft kesan yanî her kesekî ça 5145 dolar serê her kesekî daye gelek e 36,000 dolar ji bo ku xwe ji Tirkiyê bigihîne Îtalya.